Pêşenga têkoşîna gerîla, berxwedana gerîla. Stop, stop, stop! Bijî berxwedana Rojava! Bijî serhildana Rojava! Gelê me yê li hemberî hemû siyasetê qirkirinê li ser piya ye li ber xwe dide em we teva silav dikin. Careke dî dewleta dagirker a faşîzm dewleta Tirk bi êrîşekî hovane balafirên xwe şevê dî êrîşî herêmên me yên Bakur û Rojhilatê Sûrî kir. Ji Şehbayê heta bi Dêrikê heme herêmên me bûn armancên êrîşên dewleta Tirk. Her wiha li Çiyayê Azad êrîşên hovane bo di encama wê de şehîdên me yên sivîl, hêzên me yên eskerî, rojnamevan hebûn bûn armancên van êrîşa û şehadet û birîndar çêbûn. Em serî de şehîdê xwe bi bîr tînin, sersaxî ji bo malbatê şehîda dixwazin û şefayê ji bo birîndarê xwe dixwazin. Êrîşên dewleta Tirk berdewamiya siyaseta qirkirinê ya ku li ser gelê me û li ser îradeya gelê me didê meşandin. Bi hemû hêza xwe, bi hemû teknîka xwe ya qirêj her tim îradeya vî gelî hedef girtiye. Ji bo ku vîna azad, projeya demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûrî têk biçe. Bi hemû siyasetên xwe yên qirêj her tim xwestin ku bahaneyên êrîşan li ser herêmê me bidê meşandin. Rixmî hemû pîlanên wê, rixmên ku hevkariyên ku çawa hêzên navnetewî ku bêdengî ji van siyasetan re bi hemû hewldanên xwe li beramberî îradeya vî gelî, li beramberî hêza vî gelî, li beramberî berxwedaniya zarokên vî gelî roj bi roj siyaseta wê têk diçe. Roj bi roj binkeftin li pey binkeftina bi xwe re tîne. Li çiyayên azad, li Bakur û Rojhilatê Sûrî, li beramberî berxwedaniya vî gelî êdî bêçare maye. Ji bo wê bi vê hovîtiya xwe her der sivîl, zarok, jin, saziyên xizmetguzarî dikin hedef û armancên van êrîşên wan e. Û evane nîşaneya binkeftina faşîzmê ye, binkeftina Erdogan e. Ji bo vê bi van êrîşên xwe, bi siyasetên xwe yên qirêj wê nikaribin vîna vî gelî bişkînin, wê nikaribin hirsa vî gelî li beramberî dagirkeriyê têk bibin, wê nikaribin Evî gelî êdî carekî bi koletî û serî netewînin. Em wekî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî, wekî Rêveberiya Xweser çawa ku xeta berxwedaniyê li beramberî dagirkeriyê, li beramberî siyasetên qirkirinê me xeta xwe ya esas girtiye berxwedanî, Em ê di xeta berxwedaniyê û xeta şehîdê xwe de em ê berdewam bin. Di xeta xwe ya projeya demokratîk de parastina destkeftiyên xwe em ê berdewam bin. Wê tu carî êrîşên wan, siyasetên wan ên qirêj wê vîna me bişkînê. Divê her kes êdî xwedî biryar be. Hêzên Kurdî, sazî. Her kesî ku li ser vê axê jiyan dike, gerek êdî bi berpirsyartiyê xwe re be. Roj roja berxwedaniyê ye. Roj roja ku êdî em serî li beramberî dijmin ti carî ku me netewandiye em ê ti carî netewînin. Bijî ji berxwedaniya we re. Şehîd namirin. Bimre faşîzm, bimre dagirkerî.